Ji tevahiya hezkiriyên dengê Dirbêsî FM her wiha jî yê ku niha li me temaşe dike em dibêjin ev dem her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî li gundê Se'diyê ye. Niha jî em gel dayika xwe rûniştîne bi hev re em derbasî cem wê bibin. Em ji nêz ve wê nas bikin keça kê ji ku derê ye her wiha jî tu jiyana xwe de derbas kiriye. Em bi hev re derbas bin. Dayikên hêja û delal ji xwe em li gel dayika xwe jî rûniştin bi hev re em wê nas bikin. Dema te xweş biya dê. Ehlen û sehlen hûn sax bin. Çawa ye rewşa te çi ye? Wele elhemdullah hûn sax bin û hûn ehlê xwe û xwediyê xwe elhemdullah. Gelekî spas tu sax be. Ya dê ka destpêkê ez te nas bikim navê te, tu keça kê ye? Navê min ez Nûra Şêx Salih im. Serçava ya dê Nûra. Tu sax bê. Û ez ehlê gund im, mala bavê min ev a, xaniyê mala bavê min û ev a, ev maxaya giş zariyê pismamê min î heq in. Û malê taliyê mala tiyanê min in. Û em giş giş ê bavkî ne. Yanî bavê di da siya giş bû yek. Digê hevdu. Û du vî hawî re wele me kar kir. Û em diçûn berriyê û me berrî jî kir û me pez xwedî kir û em teebîn yanî ha. Heta em giyan vî emrî û zarokê me çêbû û em bûn xwedî îyal û îyalê me giş me dan û giş bûn xwedî zarok. Û bavê zarokê me beriyê va bû deh sal çû rehmetê ê te jî bê. Û zarok marokê me elhemdulillah me giş bi delalî xwedî kirin û giş me dan û me giş zewicandin û elhemdulillah heta anha me ti kêmanî nedîtî talî ma Xwedê. Belê. Ya dê niha te behsa berriyê kir hûn çûn hûn diçûn kî derê herî bêtir? Em diçûn berriyê cayê Evdilezîzê. Em diçûn ser pez û me bêrî dikir û em diçûn bêriyê û xweş bû. Buhar bû, av hebû, ava avgîra, ava tehl jî hebû, a avgîra jî me tanî xweş bû berriyek kêfa me re jêr dihat. Belê. Yanî dema hûn diçûn hûn çend diro li wir diman? Yanî hûn tenê rojek di do diman ya bi meha? Wexta di wexta ziftanî di pîrê derdikete dî dibê pîra kurmanca. Belê. Ew ê çaxê em diçûn berriyê. Û derase dihat ser zada, ser ciha em vedigeriyan ser welêt. Belê. Me pes danî malê, buhar iş dibû li wir, îja em dihatin malê. Belê. Em dihatin malê ser pezê xwe û zad dihatin çinîn û dibû we'da simbila û pez dihat malê. Belê. Ev jî werê bû. Wê çax. Bêjin yanî hûn li wê dera diman dema hûn diçûn jî herî bêtir tu kê hûn diçûn? Hûn malbatê ê gund giş bi hev re diçûn? Erê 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 şênî em giş bi hev re diçûn, diketin bin kona. Yanî wek ana em bê her kê bi ehlê xwe re diçû. Her kê em diçûn beriyê ser pez. Kon hebûn, keymon me digirt û em em diçûn û ca dûr pezê me dihat. Belê. Ha ev bû karê me. Yadê niha li wê dera hanê meselen we çi dixwar, we çi çê dikir, we çawa debara xwe li wir dikir? Ha ha. Ev ya xwarin me arvanê xwe bi xwe re dibir. Belê. Me tiştê xwarina xwe bi xwe re dibir. Hed me xwarina anha û berê jî ne wek hevdû bû. Kêmaniyê berê hebûn. Em ê biçe beriyê heta em dihatin kes nedihat welêt. Kes nedihat welêt. Me çi bi xwe re bive ew bû. Û piştî wê jî diçûn dêrê wan rûn dibirin, hirî dibirin. Gi tişkî lazimiyek hevaya ji me re tanîn û hew kes nedihat vir. Yanî we hesabê xwe dikir, we jin xwe ji malê bi xwe re dibir. E, hesab, arvan. Xwarin tiştê heva me bi xwe dibir û hew. Wexda pez dibirîn rûn heva dibirin dêrê wan difirotin tişkî lazimî heva ji wan re tanîn. Xwe tanîn û dihat. Eh, a ev bû. Te zarokê xwe li ku derê dihişt? Çaxê zarokê min tune bû. Ez keçik bûm. Keçik bû. Eh, ez keçik bûm. Belê. Zarokê min tune bû. Niha ji min behsa jiyana xwe û keçikaniya xwe bik. Dema tu ciwan bû jiyana te çawa bû? Wele jiyana wele kar bû, emel bû û te'b bû. Me rehetî nedî. Em diçûn ser pez û em diçûn dihatin malê bîra hêlê bû me pez av dida û me kar dikir û me ti rehetî nedî heta anha jî. Heta niha jî tu kar dikî. Zarokê me ji giş li me giyan û bi Xwedê me rehetî nedî. Em kar dikin heta anha. Yadê niha çima dibêjin karê berê wilo bi te'm e erê te'b bû bes xweş bû. Xweş bû. Kul tune bûn. Ana kulê te devê te. Ana vay sê layê min in û heşt qîzê min bûn. Qîzên vana her yek dewletekî me re bi hisretiya dîtina wan e. Belê rast e. Sê layê min bûn, du dil virin, yek li Elmanyayê. Yanî kulê me re pir in. Me re rûdinê, kulê me re pir dibin, fikarê me re hene, yanî me re aciz Zarok mezin dibin, her zarokekî û daxwaza wî tiştekî heye. Aha, ev bû. Û xwarina. Zarokekî mezin dike komek ti jêr lazim. Karê berê xweş bû û ana xwarin pir bûyî û libas pir bûyî û tişt pir bûnê bes me re hilma me re teng ê, me re aciz ê, me re mest ê yanî ne wek wê çaxê. Wê çaxê xweştir bû ji ana. Yanî kêmanî hebû jî bes xweştir bû ji ana. Hema te kar dikir te her tiştê xweş bîr dikir. Eywa erê wela. Ezabê wê çaxê jî ne wek ê ana bû. Ezabê wê çaxê tune bû. Ana ezab pir ê. Ya de niha wê çaxê te ho pir kar kir. Ez bêjim wextê tu li mala bavê xwe bû tu xwe hê xwe wan we bi hev re kar dikir. Eh. Me çû pûş tanî me hokê lê dikirin me tanî ji pez re me derase hebû bênder hewr dikirin. Me karê pez dikir, herî dikir, ava hêlê bû. Me nanê tenûrî lê dixist, karê me ev bû. Ana tu dehriya nan lê nexist tu ne bi haceta nanê. Wê firne ji te bî. Ava hêlê we çawa dikir ji bo wê? Xwedê me av şirî dida ser piyê xwe me dikişand. Û me firaxê xwe dadigirt, me pez dadigirt. Heşa hinek carna me heywan pez pir ba ker dixistin hêlê. Av dadigirtin dixistin hewda pez berra ser didan. A ev karê me ev bû. Belê. Erê. Ji te nanê xwe tenûre çawa lê dixist? Tenûr da dida û nanê hevîr dikirin û nanê xwe lê dixist. Ana digotin qîza navê bavê te çi ya? Şêx Salih. Qîza Şêx Salih keça wî maşallah ma nanek lê xist. Eywa erê. Got nanê te nabe bi nav û deng di nav gund de. Walla min lê dixist nanê min baş bû. Min nanê tenûrî lê dixist. Belê. Heta ana jî rona jî em lê nanê me kêm em lê dixin. Zarokê xwe. Rast ê firnê heye bes dîsa jî. Înya wan. Dibêjin dilê me re dibêjin nanê tenûrê. Înya wan yanî hinek mêvanê me re tên ji dera em ji wan re ê tenûrî lê dixin divê xerîb bi bera bixwe. Belê. Erê wele. Belê niha xwarinê wey berê herî bêtir çi bûn? Wextê we nanê tenûrê. Çi bû xwarina me? Xwarina me serê ewilî bilxur ji sibûê dervekê rûn dihilandin. Got îro me bilxurê ji wer çêkin. Belê. Meyîr bû. Xurme pir bûn, rûnê erebî pir bû, dims pir bû, ev xwarina berê ev bû. Belê. Hew. Tişkî di tune bû. Dema mêvanekî we dihat, mêvanê we wilo pir dihatin. Em bêjin wek daweta dûr bi ji van dera dibên eza we çi çê dikirin? Ew weya nan çê dikirin, dawet sê çar ro bûn, riyê dervekê nan çê dikirin, riya êvara hinê pez şer jê dikirin, dewar şer jê dikirin û siba nanê bûkê jî Dîs nanekî wek tu dibê çê dikirin, pez şer jê dikirin, ya çêlek ba ya tişt ba şer jê dikirin. Ev bû. Ya dê niha daweta te çend roj dûman? Daweta me? Daweta em em berdêlî bûn. Ez û jinbira em berdêliya min bû. Îca wê çaxê te dî tembûr hebûn. Sê çar şeva ji xortar li gund li gund bûn giş ê me bûn. Li wan li tembûrê dixist ji xwe re dîlan dikirin. A ev bû. Îja ana ev cîhaz lê dixînê em giş giş guhê me tê girtin em tên malê. Em giş ker dibin. Ê wê çaxê def û zir nebû. Û gişê xwe rojekê yê niha. Ê berê xweştir bû sê çar roj bû. Te di nerî zarokê vê mesela ê dora te bi giştik tên bi hev re dîlan dikin û kêfxweş dibin. Li gund bû xweş bû kes aciz nedibû. Ê ana Ê wê her wê keçika ku du xort herin, du keçika ku xortekê herê. Ê berê li gund bû ji xwe xorta û qîza û yextiyar. Cîranê we giş dihatin. Giş dihatin. Erê giş mezûm bûn dihatin li gund. Dawet li gund bû. Ê ana kes li gund dawetê nabîne. Dibin salê. Ê wek min pîr kes nabîne ji xwe dibin sala. Tu nare daweta ma? Ê ma ne ê yanî gelkî çikê min be ez narim ma ez hîna ne a daweta min. Çima her bihna xwe fehbik. Ê erê ê zariye. Nebe çi cilil xwe kirine. Ê zariye birê me ê zariye ehlê min be vana ê xwehê min bin ez mecbûr be suxta xelkê xerîb bê yanî ez eyb dibînim ez herim wê layê min her wê bûka min her wê qîza min her. Ê min ji min re nabe ez herim. Walla dibi. Ê erê ha. Nabe bes ca tu kêfa xwe tu hez dike here tu hez nake nere tu nare. Erê walla. Ya dê niha berê çima we berdêlî didan? Ê me berdêlî di hevdu. Ana nema kes wêrî berdêlî bide hevdu. Ê wala nexweş berdêlî. Bû ku mala xwe yek li hevdu nekin wê adim berd. Erê wala wilo. Aha. Ê me wê çaxê werê bû. Erê. Berdêlî bû. Yani ez bêjim ji bo herî bêtir ji bo meselen wek dibêjin haziriyên malê wan kêm bi yan ji bo çi bû? Mesela hazirkirina bûkê. Na mal bû illa iştegalî çê dibû. Ciyê hin ke yekê xweş baya yekê nexweş baya. Weya rûnenişt îja diçû adî jî pêr dihat mieleq. Dihat berdan ya wê bixeyidiyana. Ana diraya te di baş berdêlî bidin. Ê walla ana ana ne baş. Nekin her duwê din çizên bê wan. Ana ne baş. Bes berê tiştê war tune bû. Ana wa xel mêrê xwe dihêlin zarê xwe dihêlin derin derewtin. Êdî wî ana bes berê war nedibû. Ev tişt tune bû. Xelkê ji ehlê xwe fedî dikir, xelkê ji li ber ji bo xatirê zilamê xwe û merivê xwe û eyalê xwe ê ana ew tişta nemayî. Guh nema kes guh didê yê. Erê. Yê dina heyata te piştî ku tu zewicî çawa bû? Te çi kar kir? Ha hew ha hew wela min kar dikir. Giş kar dî stiyê min de bû. Çima giş di sê de de? Ê zilamê min zilamê min nazik bû kar nekiribû. Giş kes stiyê min Te jî dîst. nedê le tekî nazik bikim. Ê me çav bikim. Meriv bû. Belê. Di gund de bû wey. Zariyê apê me bû me em mecbûr bûn berdêlî bû. Ma dibû min ber birê xwe ba helê xwe bigota ez wî nakim. Ev tişta tune bû. Ê ana divê keçikê wî eciband wê bike keçikê ne eciband ez nakim. Biraya keçikê. Aywa. Ê ana wê çaxê ev tişta tune bû. Belê rast e. Kesî nikarî ber xwediyê xwe biserkin ya bigota ez filan kes nakim. Belê. Ana ew bi xwe ji gundê te ye. Heger ne ji gundê te be eceb tê wî nas kiriba berî dawetê. Ê na ma min ê ji ku Dema berê nas nedikirin. Tenê di roja ya şeva wê di dihinê de ya roja dawetê ew hev nas dikirin. Erê. Ê na di gund de bû. Belê. Ê ka ji min qala xwe wî bike. Ez ê çi bêjim? Hev hez dikir ya çawa? Na welleh. Qey Xwedê kiribû. Welleh me hezkirina ji wek wek ahlê me yî marvê û mervê me bû. Na welleh. Qey Xwedê nisîb kiribû, nisîb bû, berdêlî dan hevdû, apê û. Piştî wê îca hezkirin çêbû. Erê welleh, welleh me ji hevdû hez dikir, zarî apê me bûn û û giş. Yanê te jê hez dikir, te kar her tiştî Wî jî ji me hez dikir. Min jî karî wî zilam û kir wî jî ji me hez dikir. Belê. Erê welleh. Çawa wilo ka te kar dikir ew ji xwe wilo li te dinerî? Ê nikarîbû. Nazik bû, ji ewil ê biçûk bû nikarîbû, kar nedikir. Kar nedikir. Delaliyê ca xwe bavê xwe. Erê welleh, kar nedikir. Belê. Erê welleh. Ya dê çima dibêjin meselen herî bêtir deraliyê ca xwe bavê xwe nekin. Ê ya dê qey ev werî. Qey ji bo kar nekî ji bo em jê ber kar bikin. Ji bo e. Ketibû stiyê min. Belê. Erê welleh. Niha ez bêjim ya dê karê te çawa derbas dibû meselen te zarokê xwe jî mezin kir û te karê xwe dikir. Welleh ava hêlê bû, herî jî piştê bû, me bi satila herî dikir. Me xanî sor dikir, wê çaxê çemento tune bû. Belê. Xesala çeka tune bû, me bi desta çek dişiştên. Xwedê me li çolê karê çolê jî dikir, me çû pûş datanî, me ji malê re datanî, me ji heywanê xwe re datanî. Ev tişt jî gişt hebû. Ê bi Xwedê ji ana jî xweştir bû. Ji ana jî. Tu ne aciz î tu kar nake, tu wilo rûniştî ye. Belê ez aciz im bes ez wela ez tiştê ji min tê ez dikim. Erê. Niha bexçê te jî tune? Na wela bexçe nema kes diçîne. Û berê bexçê te tune bûn, te çi herî bêtir çi? Çend salêk me bîr kolan me çêkir. Xita pembo di heyamê pembo di hebû, me bexçe çêkir. Bes piştî pembo nema çêbû me nema bexçe jî çêkir. Û ana tiştekî wilo di malê te ji xwe re tiştek çênekî? Na na em tişkî çênakin. Te dî li gunda herî zêde hez dikin tiştê wilo çêkin, şênkayê dora wan hebe. Ê şênkayê hewşa me a ev hewşe cade ye, cada gund e. Ka zê dara li ku biçînim. Hinek dar wa li wî alî min çandine ew jî ne li ber devê derîn. Ê riya ehdiveya giş rê ma zê di hewşê daran di hewşa riya seyara tê de bi zê biçîn. Erê wala. Û jiyana te niha çawa derbas dibe? Te esir çi dike danê esir, êvarî? Esir ez çi dikim? Ma te hat te dî ez li ku bûm? Di nav zarokê xwe de. Ez li nav zarokê xwe bûm, cemaet li dora min bû, ez xwe rûniştibûm. Min li mêja esir kir û ez hatim rûniştim. Ma jê pê vizê çi karî bikim? Na hew bes ma Karê çolê ji min re nema dibe û tune. Kar ê ji min meztir jî biçûktir jî nema karê çolê heye em bikin. Belê. Nema kar çû. Pembo xelas bû. Niha ji min behsa ev deqê ser wecihê xwe distê xwe bike. Ev deqane wexta e wexta em diçûn em çûn beriyê em çûn me kar dikir karê pembiya me û keçika hevdû xewle dikir û me derman dibir me hevdû dikuta me hevdû derman dibir we çawa ji xwe çê dikir. Şîrê vanê ê dergûşa wan keçik ba me hebkek û teniya so pa as çikê me çê dikir ev a sêla. Û me hevdû pê dikuta a ev deqê me ev bû. Wê di demê te emrê te çiqasî bû xê te çêkir? Tu ne gelekî biçûk bû. Wê na na em qîz bûn wê çaxê em qîz bûn. Belê. Erê walla na em. We çima çêkir kê ev rê li ber we vekir? Me ji xwe gişa we dikir walla. Belê. Me hevdû dikuta de ji bêşî hela dibê guneyî jî îja nisa. Ne ge guneh e nizanim ez jî ev xweş vê nas nakim bes berê digotin xweşikbûn bû yanî. Na na ew hema em digiyan hevdû em digiyan hevdû me hevdû dikuta. Wela bi Xwedê. Zem qey rûniştinê wa giş herî vêtir ser kutandinê. Erê wela. Îca qey dinya wa rê bû. Ya dê niha dema tiştê berê tê bîra te tu çi dihise? Çi şiûr tê te wextê tiştê berê tê bîra te? Em wexta rûdinê ana wek ana em va rûniştinê em dê te dî berê em wexta em te dê rebenê berê çi xweş bû. Kar tune bû. Yanî ew karê berê wek ana pir tune bû. Belê. Me ji xwe li hevdu rûniştana me yê çayê ji me re çêkiraya û çaya pir jî tune bû. Yekî min cîranê hevdu me ji hevdu hez dikin me ji xwe li ber sîkekê li cem hevdu em me bi sûd bûn ha. Ne wek ana eyn em em gelkî mirtah bûn kêfxweş bûn. Eh kar hebû karê me dikir ê me tune bû karê berê ne wek ana pir bû. Na. Tê wexta bi zara tê ji xwe Bizirê te heva tê serrad û bêjing bika bavê te binê har û bizarê bi erdê werkira. Ê ana mistemir de îja çika bi genima û bilxura û tişta û yanî giştiyê. Hazirê xwe bilxurê çi nake? Berê wele berê me nedikir. Bes îsal di sal em dikelînin bilxura. Tê kengî bikelîne? Wexda piştî e piştî meh û nîvek du mehê din. Em ê bikelînin. Neqliya em didin ser û em ber de rû tên û em dikelînin û em radixin. Keçik lê vedihewin derdixin û em dikelînin û em dibin êş û em tînin. Ya de hûn çiqasî kêfxweş dibin dema hûn karekî dikin û hûn tu dinerik cîranê te yan dostê te giş li derdora te in. Erê wela xweş. Belê. Ey xweş kêfeyî me re li hevdu vedihewin me re giş merivên. Ana gundê me giş keskî xerîb nametin. Giş ê hev in. Eh. Erê wele. Ya dê niha dawî tu dixwaz tişkî bêj te tiştek ji bîr kiribi tu behs bike. Ez ê çi bêjim ya Rebî ha. Ev tiştê ku min dîtî ev. Belê. Saeta te xweş be. Sax bê. Kêfxweş bûm dîtina te. Xwedê we bistirînê. Ya ehla û sehla. Wela ev tiştê ji min diqerin jê pê min ez tiştê di enizam. Jiyana xwe ji me re got. Tiştê te derbas kir ev bû. Hûn sax bin û Xwedê we bistirînê bi xêr û xweşî bê û a ev wele. Siheta te jî xweş be. Xwedê Teala we bistirînê û stara Xwedê li we bê û Xwedê we bistirînê. Dayikên hêja û delal kesên li me temaşe dike û guhdarî dike, li gel dayika me jî vê heftiya hanê xeleka me bi dawî dibe. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.